Duhokê hatîne, xelkê Akrê ne. Em teqrîben sê aîle pêk ve hatîne. Wanê bajarekî zûrê xweş e û yê fênike yê hîn e. Def me germ e rastî em hatîne êre. Çunkî bajarekî zûr xweş û yê paqij e. Rastî mêvandost in. Wekî otêl û tişt rastî serê te baş in heta heddekî. Û em bi siyarê hatîne, em her sê bi siyarê hatîne. Bi rêka Silopî em hatîne. Rastî rêkeke xweş e û eman e û hîç mişkîle nîne. Cara duwê ye berî belkî berî 10 salek ez hatibûm. Em çûbûyne Dêra Axtamarê û şeveke em mabûyn û em zivrê bûn. Bes vê carê em du sê heval sê hevalên em dê çîne dewrûberê Wanê. Em ê biçîne Muksê Feqiyê Teyran cihê wî bibînîn. Em ê biçîne Bayezîdê Ehmedê Xanî bibînîn. Û rastî jî Wanê hîn e. Yanî başûr em bêjî vê gavkê gelek germ e. Wanê gelek hîn e. Her sal carekê an du sala carekê em teyne vêrê wekî dibêjin Wanê êk ji xweştirîn bajêrê Kurdistanê wekî dibêjin û em tên sehtînê wekî dibêjin bihayê wê jî ne gelekî giran e bo me ya nêzîk e. Em pirêka seyarê ji Duhokê em ê hatîne dergehê Serzêrî li navbeyna Çelê Kanîmasê û Culemêrgê û hatîne vêrê. Wanê cihê xweşê lê heyn meselen behra lê hey, sefîna lê hey, em menteqê teyn lê befra lê hey. Xelkê Duhokê gelek heşwanê dikin yanî ezmanê me ye em çêtir tê digeheyn. Li erdê dî piçekê bo me ya bi zehmettir e ji vêrê. Teyne hêre em teyne îlac û dixtorî. Co em li hêre dimînîne ve teqrîben mehekê 10 roja îco ku çend dixtorê me bêjne me bimînin an herin îlacê me temam bibin em em dizivrîne Îraq Kurdistanê. Wanê hewayê wê gelek hênik e xweş e. Yani Wanê li hemî bajarê Tirka hewayê wê gelek xweştir e bi havînê. Yani rastî ez daxwazê li hemî xelkî dikim yani havînê qesta Wanê bikin cihekê gelekî hînê xweş e.